Bi dilekî pir xem, bi çavên tejî hêsir li xaniyê xwe yê ku bûye gora neviyên xwe temaşe dike. Te qafiye qe kilît kir te ji hev nekir. Dapîra Cenê di ertejê de li vî gundî çar neviyên xwe ji dest dane. Mala bav min qet bû dê piyên mirin piyên xana bêle siz bû koçe xwe hatin min ê xofe ke ya em ê nikan kin bi deng kin bilê em ê nikan ne hewa çî tibêm di torinê me mirin torin torin. Xaniyê Dapîrcenê ya 85 salî weke gundê wê bûye kawl û vêran. Sererayê ji dest dana ezîzên xwe vê niha bo bênvedanekê jî ban û sîvanek nemaye. Ez dewa pênc sal û 17 sal bûn da tune oqilê. Ha ez var gazê nizanim ka çi bibêm. Lêre gundê Şahîn Tepe ye ser bi Bazarcixa Mereşê ve. Di ertejê de tenê li vî gundê biçûk 16 kes bûne qurbanî. Koçe me hat, koçe me hat, qapîne me mhêr bûn. Ev bêm ke bê me çi, înga ji xema wî de em tavê de. Hino goye kin ne gozê kin e, hino goye kin miho dê çi. Xelkê gundê Şahîntepe piştî ertejê qurbaniyên xwe yên ertejê teslîmî axê kirin û niha jî ji bo pêçana birînên xwe li benda destê alîkariyê ne. Gundên Kurdên Elewî li navçeya Bazarcixê kêm zêde çi malek nemaye ku cenaze û birîndar jê derneketibin. Xelkê mayî jî li van gundan li aliyekî li ser miriyên xwe digirîn û dinalin, li aliyekî din jî ji bo yên mayî li benda alîkariyên pêwîst in. Şewket Erkî, Rûdaw, Gundê Ortê û Şahîntepe, Bazarcix.